Bi xêr hatin weşana me bernameya Dengê Berxwedanê. Alo merheba ji we re. Merheba ser çawa. Çavê te xweş be. Ez dayika Silêmên im. Em lacê Belê bi birêz. Tamam. Em hatin vira Helebê. Belê. Me pênc salan lawikê me li wê derê dişuxilê kar dike. Yanê karê aşkere dike dizi nake. Bavkê xwe wefat bû hat ziyarê bavê xwe. Belê. Û di her roj dew sê roj li vê derê ma. Belê. Û fitilî teyb di va rêkê re hat, di va rêkê jî re fitilî teyb. Xêr e ti ji zembî vî mesûmî heye. Herê wocî werê girtinê. 51 rone heva hatî girtinê û ez dayika xwe me ez dixwazim Silêmanî min aşkere bibê tişt ser Silêmanî min tune ye tilşî min tiştê xelet Silêmanî min nekirî kurî min nekirî ji pişt tinebûnî çûl wê derê ji xwe re dişuxilê pênc sal in yanê ez em mecbûr in yanê em lacîn in em derin xêr e kurî min ê mihamî derin cem Tey bi xêr e qadî di înzê didê dibê heno here bibîne kurî xwe yanê kurî min bibînê û xêra ref dikin kurî min nebînin. Tey bi çi zembî layî min e bila aşkere bikin layî min xêr hatî girtinê. Hûn jî bi xwedan zarok in, hûn jî xwedan dayîk in, dayîkê xwe ye kezebê dayîkê xwe dişewitê, dayîkê xwe jî diqherê. Kezeb e qîne hûn jî ne xwedan zarok in. Te bi xêrê aşkere nebê. Meselen xêra va zirkol ke xêra dizê dengî vî nebîstin. Bila xêra we bê ez dengî vî bîstim heval kuye bila aşkere bikin û Xwedê jê razî bin saetê xweş bidin bes ez dixwazim layî min aşkere bibê çi zembî vî layî min heye manê çi ba çi xêra layî min em xelkê Efrînê em lacînî ne xêrê li ser me wina bibê manê çi layî min hat û çû hetanî ket me berê dengî layî me hebû layî min ket wî cî layî min hat girtinê. Manê çi yonê? Ez çi sebebî wî heye? Ez fehm kim manê çi sebebî wî heye yonê? Ez zembî wî fehm bikim, ez dengî wî bibîsim. Bila xêra we bê, sedeqa serî we bê. Ez jî dayik im, kezebê min jî dişewitê, ez dixerim malbet. Malbet gî xwe, birakê xwe gî li ser yanî meselen gî bihesibîne nexweş in ser bira birayî xwe 51 ro dengî vî birayî tine. Te em gî dişewitin, em gî dixerin xwe birakê xwe, dayikê xwe. Te bila xêra sedeqa serî we bê ji ber aşkere bikin. Kurî min ku derê ye. Baş e, bi rêya parêzer parêzer çi dibêjin dayê? Yanî derbarê rewşa wî de ta alî hiqûqî, qanûnî çi kar tê kirin agahî nedane parêzer? Muhamî yanî. Tişt tune yanî wî mezbût e bila cewzê xwe bidarê vê re, cewzê wî vê re yanî tişt li ser tune. Na na yanî bibore dayê yanî muhamiyê we ku we gir muhamiyê birêz Silêman Ehmed derbarê rewşa wî de karê qanûnî, hiqûqî ti me'lûmat nedane we? Belê? Dayê hûn bere ne? Min ti deng nebîstî, min ti ew jê nebîstî. Ez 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 suala xwe pirsa xwe careke din bêjim. Min got muhamiyê we tiştek nabêjin, çi dikin, çi nakin, çi karî birêve dibin, derbarê wî de çi dibêjin muhamî? Dibê Muhamî dibê dibê em darin dibê me refd dikin dibê ez dengî wî nadin Muhamîyo. Pêşê nakinê. Pêşê nakinê. Erê. Ê baş e go got teleb ji bo qadiyê bilind jî kirine derbarê wê de ti bersiv ji we re nehatiye. Na, min tişt nebîstî. De baş e. Baş e dayê dawî de tiştekî biriya radyoya me tu xwazî dengê xwe bigînî raya giştî tevayî gel kesê guhdarin li dengê te guhdarî dikin em li te guhdarî dikin fermo tiştekî dawî dixwazî bêjî. Elo? Ê wele ewa rê we ye ewa îşî we ye ez nizanim ez ê bêm çi. Yani çi hat bîra te bangeke nîdaeke te hebe dixwazî bêjî kerem ke. Belê. Erê me ez dixwazim layî min werê berdanê layî min aşkere bibê. Ino ez dixwazim lawkî min aşkere bibê ez layî min werê berdanê. Berê baş e em bi hêvî ne hemû dengê te banga te ji hêla raya giştî û ji hêla Rayedarên têkildar bê bibihîstin ev siyaseta ku li dijî heqîqetê yê derxistina rastiyê kurê we bi xwe di karê rojnamevaniyê de li pey şopa karê rojnamevaniyê bû karê rastiyê eşkere bike mixabin ji hêla rayedarên asayîşa PDKê ve hatiye girtin û bê sûc. û bê bi awakî neheq hatiye ragirtin em bi hêvî me ev dengê te bersivekî xwe bibîne û bandorê li ser vê dozê bike belê ji bo we ji bo beşdariya we em gelek spas dikin bimînin di xweşiyê de dem baş. Tamam. Xwedê ji te razî bê saetek xweş bû hedê û înşallah Xwedê ji we razî bê. Tamam. Her bijî.